Jedawî ya Salaburî ve Utanaha rejeya deverên kontrolkirina rejima Esed li ser axa Sûriye qels bûye. Û di vê demê de bi tenê 25% ji Sûriye dibin kontrola rejimê demaye. Lê ji aliyekî din ve milîşeyên Hezbollah jî roleke giring di berevaniya rejima Esed de girtiye. Û aniha jî ew hewl dide ku tevahiya sînorê Libnanê bi Sûriye re kontrol bike û bi taybetî sînorê li dor bajarê Zebedanî yê li gundewarê Şamê. Di heyva avdara borî de jî mezintirîn guhertinên meydanî yên stratejîk li Sûriye çêbûn, ku hêzên rejîmê li gel hêzên dijberiyê li bakurê Sûriye vekişiyan, piştî ku hêzên dijberiyê bajarê Idlibê bi tundî ji dest rejîmê derxistin û li Helebê jî li gelek aniyan bi pêş veketin. Her wisa operasyonên dijberiyê bi serketin ji ber ku wan di dema operasyona Idlibê de yekîtiyek çêkirin û hemî hêzan dibin lîwayekî de şer dikirin. Piştî 4 salan ji krîza Sûriyê aniha axawê bûye 5 parçe, ku beşê yekemîn dibin kontrola rejîma Esed û hevalbendên wê wekî milîşeyên Hezbollah û yên Îranî de ye. Û beşê duyemîn di destê hovîtirîn rêxistinên terorîstî li cîhanê Daişê de ye. Her wisa beşê sêyemîn jî di destê rêxistina Cebha al-Nusra de, ku ew beşê El-Qaîdê li Sûriye. Û yê çaremîn jî di destê Artêşa Azad ya Dijberiya Sûrî de ye. Û beşê pêncemîn jî di destê hêzên Kurdî de ye. Her wisa li gorî raporên hin rêxistinên cîhanî, ku rejîma Esed 25% ji axa Sûriyê kontrol dike û rêxistina Daişê derdora 45%, û hêzên dijberiyê wekî Artêşa Azad bi tenê 5% dibin kontrola wê de ye, û rêxistina Al-Nusra dor 10%. Her wisa û hêzên Kurdî jî dor 15% ji axa Sûriyê dibin kontrola wan de ye, piştî ku wan bajarên herêmên Kobanê û Tulabiyê ji dest rêxistina Daişê rizgar kirin.